Bi navê Xwedayê bexşende û mîhrîban silav û rehmet û bereketêd Xwedê li ser we bin. Pisyara me heye ewro. Erê sê roja zêdetir bisulman gel biravê xwe yê bisulman neaxwît tu re bimînîtin. Guneh e yan ne dê li ser wê hindê rawestîn. Destpêkê berê xwe bideyne Îslamê. Ka Îslam çawa berê xwe dide tê? Xwedê Teala li Qur'ana pîroz de dibêjitin, Es-sulhu xeyrun, Sulh û silametî bo we xêrtir e. Dînê Îslamê dînê pêkvejiyanê ye. Dînê me dînê mirovayetiyê ye. Dînê sulh û silametî û aştiyê ye. Berwên dê te bît em her gavekê rêka sulhê, rêka aşitiyê bigirîn da ku tifaq û yêkitiya me her gav bihête avakirin. Dînê me yê Îslamê heram diket însanek sê roja zêdetir gel biravê xwe yê bisulman neaxwît. Werin em guhê xwe bideyne pêxemberê me ka derheq evê meselê de çawa dibêjitin. Hedîseka xwe de dibêjitin, Bisulman sê roja gel biravê xwe yê bisulman tu re bimînitin, helal niye. Heta hedîsek dî de hişyariyeke zor mezin dete me ewe tehlîke ye bo me bisulmanan. Bijîtin bisulman sê roja zêdetir gel biravê xwe yê bisulman tu re bibît ewe helal niye. Eger ser wi haley bimirît bijîtin dê çite cehennemê. Vêca gelê xwişk û biraya. Em gelek gelek hişyarê xwe bîn çunke eve hişyariyeke mezin e pêxember dete me. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hedîsek dê de dibêjitin, Têkiliya xwe gelek nebirin, pişta xwe nedene yek, hesûdiyê li êk dîke de neben. Ey ebdêd Xwedê bibine bira gelêk tu re nebin çunke sê roja zêdetir gel biravê xwe yê bisulman tu re manewe helal niye. Gelê xwişk û biraya em hemû newêja dikeyn, em rojiya dikirîn, em îbadet û taet dikeyn, em xêr û xêrata dikeyn da Xwedê Teala li me razî bibîtin. Ema lawek dî da em ê xirab dikeyn çawa? Xwedê yê dibêjte me rêka sulh û aşitiyê bigirin. Pêxemberê me yê dibêjitin sê roja zêdetir eger tu li gel biravê xwe neaxwe ewe helal niye yanî bo te heram e guneh e. Vêca em gelek naw me da em bi xwe û wekî li der dora me û naw me da gelek însanê tey salan gelêk tûrene û gelêk aciz in sil in û naçine malê yek. Heta selamê nadene yê gelêk aciz in. Lawekî em ê çîn rêka Xwedê digirîn em ê îbadet û taeta dikeyn Ema lawek dî de em ê bêemriya Xwedê û pêxemberê dikeyn, ev e kêmasî ye bo her bisulmanekî. Heyf û mexabin ewro gelek biravêt me yê tey, sera tiştêd gelek gelek bêşûl, sera siyasetê, sera partiya, sera fikrê, yan sera malê dunyavê, sera tiştêd gelek gelek biçûk, gelêk tûre ne, Gelêk aciz in, gelêk sil in pişta xwe yê daye yek, ne selamê dene yek, ne çine mala yek, ne hatin çona êk dîke diken. Eve herdok jî bisulman in, nêwêjker in, rojîgir in, wê remezanê ji de yê îbadet û taetê Xwedê diken, rojiya Xwedê digirin, Ema belku deh remezan, belku panzdeh remezanî li ser da çûy, ew bisulmane gelêk tûre ne û gelêk aciz in. Vêca xwe hişyar bikeynewe, xwe gelêk tûre û aciz nekeyn, eger aciziya me, eger tûrebîniya me gel însanekî ji hebêt, werin bi xatira Xwedê û pêxemberi, Bo meha pîroz ya Remezanê em êk dêke efû bikeyn. Da Xwedê Teala îbadetê me qebîl biketin. Wekî eshabiyek tête lalê Pêxember selallahu aleyhi ve sellem bijîtin ya Resûlê Xwedê şîreta li me bike, nesîheta li me bike, bijîtin tu re nebe. Ev ê hê sê cara dubare diketin. Yanî gelek gelek muhîm e ku em rêka aşitiyê, rêka sulh û selametiyê bigirîn. Dûmahik dê hedîsekî bêjin dê xilas keyn. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjîtin, Hemû heftiya rojê duşembî û pêncşembî îbadet û taetê me çine lalê Xwedê Teala. Eger Xwedanêt ewan îbadeta ne gelêk tûre bin, gelêk aciz bin, gelêk sil bin, Xwedê Teala ewan îbadetane te rawestînît, îbadetê wan kesêt ku gelêk neaxwin, di bêşte melaîketa bila lêre bin heta gelêk taxwin, heta gelêk neaxwin destê xwe nedene yêk sulh û silametî li navbeyna xwe de çêneken, Xwedê Teala îbadetê wan qebîl nakin. Vêca dubare ey xwişka min, ey biralê min. Tu yê xwe şeqê dikey, mandî dikey, îbadet û taet dikey. Vêca eger tu hez bikey Xwedê îbadetê te qebîl biketin, eger tu yê tûre bi, tu yê aciz bi, Pêngavekî pawêje, nefsa xwe bişkîne, destê sulh û silametiyê dirêj bike, ew kîn û dujminatiya dilê xwe da derpêxe, bo Xwedê bêje, Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.